Slava vanno xêratin kanala me em ê îro bi hev re tirşika hişk çêbikin. Keremkin werin em dest çêkirina xwarina xwe bikin. Belê hevalino ji bo xwarina me malzemê me ev in. Küliyê goştê me pas heye, ekserî hestî ye û hinek bacanê me sorê hişkirî hene, bamiyê hişkirî heye. Ev jî bacanê reş û îsot û îsotê sor ev tû jin ev jî hişkirî ne. Goriya daxwaziya ve biharat, hinek xwê û piyaneka avê nok, pîvazeka hişk, kevçek ava îsota û kevçek jî ava bacana heye. Em ê di destpêkê de goştê xwe bixine qûşxana xwe. û nokê xwe jî berdine serê. Ev piçkekî dereng dipijin ji ber wî nake em ê pêşîvaneka weka nîv saetê bipejînin em ê hêja bacanê xwe û îsotê xwe hişkirî bixine serê. û em ê vêga deyîne ser agir. Ewa goştê me û nokê me nîv saetê dipijin, îdî em ê vêga bacanê xwe reş û îsotê xwe jî bixine serê. Dema ku avayê kêm be hûn dikarin kontrol bikin hinek av serê zêde bikin, ev ê jî weka nîv saetê bipijin, dûra em ê bacanê xwe sor texne navê. Em ê vêga sa bacanê xwe sor jî bibirin û dikarin kêrkê jî bibirin, dikarin desta bibirin. Îdê ew goriya daxwaziya dilê we ye, ev sa perçe mezin tê, ji xwe sebzê me dinê jî hûrkirî bûn. Em ê bacanê xwe sor jî îdî goriya daxwaziya we, girbûna wî, hûrikbûna wî hûn çawa dixwazin hûn ê wisa bibirin. û em ê bixine qûşxana xwe. û gel ku distê we de hebe fasuliyê şînî, hişkirî, ew jî tê de xweş e. û ji xwe bamiyê me hûrkirî ne, em ê wan jî bixine navê. Sewzê ku hûn dixine navê jî goriya daxwaziya dilê we ye. Bilê hevalino em ê nîv piyanê çayê rûnê xwe jî bixine tawa xwe. La tawa rûnê me sor bibe, em ê pîvazê xwe jî bixine navê. Pîvaza xwe jî hûrik hûr kiriye. û em ê weka 4-5 deqa pîvaza xwe tê de sor bikin nava rûn de. Em ê ava xwe bacana wa îsota jî bixine navê, wî jî wisa weka deqeyek du tê de sor bikin. Em biharatê xwe jî bixine navê. Biharat jî dîsa goriya daxwaziya dilê we ne û çi celeb biharat bixine navê. û goriya qîma xwe ne êdî wî nake çêkin. Ama hinek jî xwe em ê wisa lê bikin. û vê jî hinekî li hev bixin. Em ê îdî wisa pîvazê xwe bixine nava tirşika xwe û weka 15-20 deqeyê îdî goriya ewka we heta tirşika me li hev bigere, em ê tirşika xwe bijînin. Em zav zêde jî li hev naxin tirşika xwe. Bila nebe weka pilorê. û em ê xuya xwe jî lê bikin wisa. Gel ku hûn dixwazin hinekî bi av ve hûn dikarin hinek ava dinê jî serê zêde bikin. Bilê hevalino tirşika me amade ye. Gel ku hûn dixwazin em xwarinê wisa pêşkêşî we bikin, ji kerema xwe ji me re bine abone, layekekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê û ji TikTokê bişopînin. Navê me Kevanî Elhe Saet û Noşîcan Bejwara.